Dembaş li Amedê ev du roj in ku komxebateke Pena Kurd tê birêvebirin. Ji gelek parçeyên din ên welêt jî gelek nivîskar beşdar bûne. Li vê derê guftugoyekî tê kirin ka li ser zimanê kurdî bi taybetî wê çawa zimanê kurdî bikin zimanê statuyê û dîplomasiya ji bo zimanê kurdî wê di qada navneteweyî de çawa bi rêk bixin. Li ser vê yekê zêdetir axaftin têne kirin. Panel hene û guftugo hene. Ez ê bi hevserokê Pena Kurd Birêz Omer Fîdan re biaxivim ser vê mijarê ka armanca wan a vê komxebatê çi bû û dixwazin çi bikin. Ev du roj in hûn vê komxebatê berdewam dikin. Fokusa we ya sereke jî ziman e bi qasî ku min dît. Armanca we çi ye? Armanca me ew e wek ku me bar biryarek derxistibû li Pena Navneteweyî pazdehê Gulanê wek Roja Piştevaniya Kurdî bê pejirandin. Îca em dixwazin wê biryarê pesend bikin, bi cî bikin, bi rê û rêgezên ku di Manîfestoya Cîronayê de hatine diyarkirin, li gel piştgiriya Pena Navneteweyî û mazûvaniya Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê, me xwest ku em nivîskaran bînin gel hev, em vê biryarê di rojevê de bihêlin û em vê biryarê bidin cîbicîkirin. Îca ji bo me tiştê girîng wek Serokê me yê Rûmetê Rêzdar Doktor Zerdeşt Heco di axaftina xwe ya vekirinê de got, Nivîskar ne dîwar in, pir in. Serê ewil me got em pirên nav xwe xurt bikin. Niha ji Mazenderanê heta Îlamê heta Helebçê heta bi gelek cihan mêvanên me hene. Ji heta ji Swêdê mêvanên me hatine, Kurd hatine ku li vir em bi hev re danûstendinan bikin, gengeşeya bikin. Em çawa dikarin zimanê xwe pêş bixin, em çawa dikarin vî karî di raya navneteweyî de bi pêş bixin, dengê Kurdî û Kurdan berz bikin di raya navneteweyî de. Baş e, we bawer im xalekê dabû pesendkirin, qebûlkirin di nava pena navneteweyî de. Ne wisa derbarê zimanê Kurdî de. Çi bû ew xal û ber bi ku ve wê biçe? Berê pazdehê Gulanê Kurd wek cejna Kurdî pîroz dikin li çar aliyê Kurdistanê. Me xwest ku ev roj bibe rojeke navneteweyî ji alî saziyên navneteweyî de bên qebûlkirin. Niha pena navneteweyî soza wê piştgiriyê daye me, biryara xwe girtiye ku piştgiriyê bidî bide Kurdî û roja piştevaniya Kurdî hewl bide di nava şaxên pena yên din de, pena navneteweyî yên din de belav bike. Lê em hez dikin ku em gavekî dîtir bi pêş verin. Yanî ew pirên ku me li vira li nav xwe de xurt kir, Em dixwazin bi raya navneteweyî re xurttir bikin û ev nivîskarên me di vê rêyê de bêtir piştgiriyê bidin hevdu da ku wek tê zanîn Serokê Pena Navneteweyî di heman demê de şêwirmendê fermî yê UNESCO ye. Em hez dikin ku bi rêya Pena Navneteweyî ev xwesteka me, ev daxwaza me ya ji bo Kurdî bigihîje UNESCOyê, bigihîje Neteweyên Yekbûyî û ji bo Kurdî di raya navneteweyî de piştgiriyeke zêdetir bê peydekirin. Baş e, niha kongra we jî nêz dibe ya Pena Kurd. We biryar daye ka hûn ê li ku derê kongra xwe li dar bixin, kîjan welatî, li kîjan bajarî? Belê, biryar me daye, em neçar in, em mecbûr in û tiştekî baş e ku em plansaziya xwe ji mêj ve çêbikin. Ji ber ku gelek endamên me li çar aliyê Kurdistanê û li gelek cihên cih û welatên cîhanê hene, em ji mêj ve çend meh bimînê ji kongreyê re em roja xwe û cihê xwe diyar dikin da ku her kes bikaribe pirsgirêkên vîzayê û pirsgirêkên xwe yên aborî çareser bike û xwe bigihîne kongreyê. Ji ber wê yekê ji mêj ve me diyar kiriye ku di navbera pênc û heftê Êlûna 2025 an de em li Oldenburga Almanyayê li bi mazûvaniya Mala Êzdiyan li Mala Êzdiyan em kongreya xwe li dar bixin. Ev konferans ev konferans Armanceke wê jî ew e ku beriya bi kongreyê nivîskarên Kurd bên gel hev, em hev bibînin, em hêzê ji hev bigirin da ku kongreya me jî bi awayekî xurt û serfiraz derbas bibe, da ku ev xebatên em behs dikin bi awayekî xurt ji aliyê rêveberiyeke xurt ve bên bipêşxistin. Zor zor spas. Spas xweş mele. Gelek spas ji birêz Omer Fîdan re, hevserokê Pena Kurd re ku fikr û ramanê xwe derbarê vê komxebatê de jî û meseleya piştgirî û piştevaniya zimanê kurdî de jî bi me re parve kir.